Akterên warê şanoyê ne. Bi awayê xwe nerazîbûnê nîşan didin. Ew şêwaza wan e. Akterên jin dersokên xwe avêtine û digel mêran di nava grûpê de bi bêdengî têne pêşberî kamerayê. Şeva borî li Abdanana parêzgeha Îlamê jî nerazîbûn hebûn. Dijî rêberê Îranê slogan gotin. Her wiha li Tehranê jî li çend cihan xelkê nerazîbûna xwe nîşan da. Li vir, li Settarxan daxwazê dikin ku xelk piştevaniya wan bike. Bi hemberkirina li gel şevên berê xelk gelekî zêde hatine. Derdora me tijî hêzên ewlekarî bûne. Lê me soz daye ku em her şev derkevin derve. Wisa hizir nekin ku tenê şevek be. Li Rojhilatê Kurdistanê hê jî ji ber wan nerazîbûnan xelk dibin qurbanî. Ev şoreş nîknam e ku stranê dibêje, xelkê Mihabatê ye. Deh rojan berî niha li taxa Pişteb a Mihabatê di nerazîbûnan de birîndar bû. Lê birîna wî giran bû. Şeva borî li nexweşxaneyeke bajarê Urmiyê jiyana xwe ji dest da. Tevî şoreş li Mihabadê heta niha 14 xwepêşanderan jiyana xwe ji dest dane. Reza Kazimî jî jiyana xwe ji dest da. Temenê wî 16 sal bû, xelkê bajarokê Mûjij ê ser bi Kamêranê bû. Çend roj bû li nexweşxaneya Kewser a Sine bû. Wî jî şeva borî ji ber giraniya birîna xwe jiyana xwe ji dest da. Reza Kazimî li vir li ser rêya Mûjij hefteyekê berî niha ji aliyê hêzên Spaya Pasdaran ve teqelê hate kirin û bi giranî birîndar bû. Li gorî raporta Tora Mafê Mirov a Kurdistanê di nerazîbûnên Rojhilatê Kurdistanê de heta niha 109 kes bi teqeya hêzên emnî û serbaziyên Komara Îslamî ya Îranê hatine kuştin. 12 ji wan zarok bûn. UNICEF tundûtîjiyên dijî zarokan di nerazîbûnan de protesto dike. Bal kişandiye ser êrişa hêzên ewlekariyê bo ser dibistanan û dibêje, Dibistan divê cihekî aram û parastî bin ji bo zarokan. Îranê Konvansiyona Cîhanî ya Mafê Zarokan îmze kiriye, ji ber wê UNICEF daxwazê jê dike ku pêbendî vê konvansiyonê be.